Di berdewamiya êrîşên xwe de careke din çekdarên PKK'ê destdirêjî li xaka Herêma Kurdistanê kir û êrîşî xaleke hêzên pêşmergeyan kir. Êrîş li ser sînorê navçeya Amêdiyê ya parêzgeha Duhokê hate encamdan, lê tu ziyan nehatin tomarkirin. Derbarê êrîşa çekdarên PKK'ê li ser hêzên pêşmergeyan, Fermandar Ferîq Cemal Êmînkî, Serokê Desteya Erkanên Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê dema beşdariya xwe di Bultena Kurdistan 24 de ragihand ku PKK'ê ziyan gihandiye xaka Herêma Kurdistanê û herdem buhaneyan dide destê Tirkiyê. Di çarçoveya êrîşên xwe de pkk herdem destpêşxer bû û di êrîşkirinê de çendîn car karên terorî encam dane. Ya xuya ye di mayê van çend heyvê di borî de hêzên pkk çend karên terorîstî û çend hêrişên nerewa her li devera Zaxo û Çiyayê Metînî û li devera Amêdiyê û li Binarê Gareyê û li devera Balakatî û Sîdekan Çend hêriş kirine ser hêzên pêşmerge û çend karê terorîstî encam dayîne û di van şera jî de çend pêşmerge şehîd û çend birîndar bûyne. Ev hemî wê çendê digihînin ku hêzên pkk dest pêşxer bûyne di van hêrişa de û di van karê terorîstî de. Fermandar di hêzên pêşmerge de anî ziman, ji ber hebûna pkk 300 gundên Kurdan li Zaxo hatine valakirin û xelk derbider bûne û mal û milkên xwe bi cih hêştine. Tekez kir ku hêzên pêşmerge di nava xaka Herêma Kurdistanê de serbest û azad in û li ku derê be dê bi erkê xwe yê parastinê rabin ji ber ku ew parêzvanên Kurdistanê ne. Pitirî 300 gund li deverê sinorî her ji Zaxo heta ku Balakayatî hatine çolkirin, ew ji sebeb wicûda pkk bûye li van deverê sinorî. Her wiha wicûda pkk li van devera bûye egerê wê çendê ku hêzên Tirkiya leşkerkêşiyê bikin li van deverê sinorî bêne nav xaka Kurdistanê de, xaka Herêma Kurdistanê de, ew jî hem sebeb pkk bûye û li van devera jî ku hêzên pêşmergeyî hatîne danan bo parastina van devera, pkk wê çendê jî bûye egerê wê çendê ku hêrişê bikete ser hêzên pêşmergeyî ku ev devera bê destgîriya wan çûyne hêzên pêşmergeyî di azad in her devereke li Herêma Kurdistanê. Pêwîst bû biçin sengersaziyê li wan devera bikin û parêzgariyê ji wan devera bikin. Pêwîstî bi hîç wicûdeke PKK'ê li wan re nîne, çunke hêzên pêşmergeyê ne parêzerê di Kurdistanê. Navborî da zanîn ku ji salên nodî de çekdarên PKK'ê dijatiya hêzên pêşmerge û Herêma Kurdistanê dikin û piştî Serok Mesûd Barzanî şerê birakujiyê qedexe û heram kiriye, çekdarên PKK'ê helwêsta Serok Barzanî îstîqlal dikin. Lê ew nayê wê wateyê ku pêşmerge bêdeng bin û ala spî hildin û ji bo her êrîşeke PKK'ê dê bi tundî bersivê bidin. Salên 92 de hêzên pkk dijî wicûda Herêma Kurdistanê bûyne û çendîn caran şer gel hêzên pêşmergeyê kiriye li sala 92 ê heta sala 99 ê şerê wan ê berdewam bûye û nûke jî piştî 2003 jî zor cihan bûyne sebebê wê çendê ku şer gel hêzên pêşmergeyê bête kirin belam cenabê Serok Barzanî Ke biryar da şerê birakujiyê heram biket û nabî şerê birakujiyê belam eve ew vê firsetê îstîxlal diken eve wê çendê nagehînîtin ku ew berdewam hêrişa bikene ser hêzên pêşmergeyê û pêşmerge ji dê perokê spî bi wan bilind diken. Nexêr. Her hêrişeka ew biken, her karekê terorîstî dijî hêzên pêşmergeyî biken dê bersivdaneka tund hebît û her egerekê bête pêş û her pêşhateke bête pêş jî hêzên pkk tehemula wê mesûliyetê diken. Her di vê derbarê de wekû destêwerdaneke berçav di karûbarên hundirîn yên Herêma Kurdistanê de endamê Desteya Serokatiya PYD'ê Aldar Xelîl gev li dijî Herêma Kurdistanê xwarin. Banga me ji bo hemû kesê Kurd, hemû hêzên Başûrê Kurdistanê ev e, Em dibên gerek hûn nebin teref di vî şerî de di vê êrîşê de û heger Kî xwe bike teref wê çaxê Rojava jî qebûl nake. Îro roj helwestên PDK'ê xuyanên û li ber çav in. Em jî wek Rojava em ê wisa temaşe nekin û nesekinin. Em ê jî xwedî helwest bin. Ji aliyê xwe ve nivîskar Bûbê Eser ji ARK'ê re tekez kir ku pkk helwesta Herêma Kurdistanê û Serok Mesûd Barzanî ji bo berjewendiya xwe bi kar tînin. Lewma divê bi çareseriya leşkerî pkk ji Herêma Kurdistanê were derxistin. Serok Mesûd Barzanî gelek derd û êş û serxwebûn û tekoşîna gelê Kurd de ye. Wî gelek şerê Kurda bi xwe xwe dîtiye ketî nav dibe. Loma jî ka Serok Barzanî dema ku şerê Kurdan bi Kurdan re qedexe kiriye armanc û hedefa wî tiştekî din e û ji vê pkk bi awakî din dixwaze bi kar bîne. Divê şer li. Li hemberî ew kes û kesayetî partiyên hêjayîn wê welatî diparêzin bikin. Ev ne cara yekê ye ku çekdarên pkk êrîşî xaka Herêma Kurdistanê ya rêzgarkirî dikin ku di pêncî Hezîrana borî de pênc pêşmerge bi destên pkk hatin şehîdkirin û şeşê din jî birîndar bûn. Piştre bi çend rojan li ser sînorê Derkarê yê Zaxo pêşmergeyek dema li ser erkê xwe bû şehîd bû. Her wiha di mijdara borî de jî li Çemankê hejmarek pêşmerge bi destên pkk hatin şehîdkirin.